وەکو بەردەوامیەکێ ji karê rejîma Esediyê istixbaratiyê li bajar û bajarokên Kurdî re ji berî şoreş dest pê bike, wate ku piştî 5 salan heman kar û belgeyên rejîmê tên bikar anîn û birêvebirin diriya esayişa PYD re. Ji bo xistina fişarê li ser kesên ku li Rojavayê Kurdistanê mayîn, ji endezyaran û karkerên ku dwarê neftê de kar dikin. Di vê derbarê de ji alî xwe ve xwecihiya girkêlegê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyayê piştî civîna Kodyazdê vê mehê de bi vê mebestê hatî darxistin, biryar da ku tu karmend li esayîş û komînên PYD venegerin û zanyariyan bi destê wan nexin. Herê li ser wê mijarê du heman xwecihiyê li girkêlegê daxuyaniyek belav kir û tê de biryarên PYD li Rojavayê Kurdistanê şermezar kir. Di wê daxuyaniyê de xwecihiya Enekesê hemû biryarên PYD wekû biryarên derbarê leşkeriya neçar û ferskirina bacan li ser welatiyan û îdeolojkirina rêbazên xwendinê şermezar kirin. û tekezkirin ku ev biryarên PYD û kiryarên wan wekû girtina siyasetmedar û çalakvan û rojnamevanan wê rêjeya koçberiyê bêtir bike û bi taybet biryara vê dawiyê ya derbarî neçarkirina karmendên zeviyên petrolê yên bajarokê Rimelan ku lîsteyên komînên bi ser PYD de dagirin û wergirtina agahiyên taybet ji wan û endamên malbatê wan komedirsî di nav van welatiyan de belav kir. Li gorî rêkeftina ku di navbera PYD û Kompanya Neftê ya Sûriyê de hatiye imzekirin, esayişa PYD wê nehdoriya bîrên neftê li deverên Kurdî yên dibin destê wê û dergehên sereke yên bajarok wê bike. Li gorî mercên Kompanya Neftê ya Sûriyê dibe hemî karmendên ku dwarê neftê de kar dikin, li Rîmelan û Çilaxa li esayişa PYD vegerin, bi mebesta tomarkirina zanyariyên kesayetî û nerînên siyasî û karê wan di partiyan de û gelek hûrguliyên din bi mebesta durustkirina fîşekê ji her karmendekî re. Her wiha dibe li komînên PYD vegerin ji bo van zanyariya tekez bikin.